Bi navê Yezdanê dilovanê mihrîban, silafê Xwedê li we bin gelî xwîşk û bira û temaşhevalên hêja. Dem û çaxê we xweş û geş bin hemû bîner û guhdarên Êzgeha Bûyer FM, hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin, di rêya rûpela me de jî Bûyer Erebî bi awayekî zindî li me temaşe dikin. Ez Mazin Harûnî me, Ez ê di rêya bernameya çirûskên rojiyê de rojane bi we re bim, hêvîdar im em sûd ji naverokê hemû xelekê vê bernameyê bigirin. Navnîşana xeleka me ya îro jî çakbûna bi dê û bava ye. Yanî birrul walîdeyn. Me ev mijar Me hilbijart ku îro em bi we re parve bikin rastî ji ber me giringiya wêna gelkî me dît. Him di jiyana her kesekî ji me de û him di civaka me de jî hinekî pîvan îdî li bin guhê hevdû ketine em karin bêjin. Hinekî pîvan ji sererastkirina xwe ketine. Çima nê em dibêjin dê û bav destpêkê? Ji ber sedemê hatina me li jiyanê dê û bavê me ne. Xwedê ew kirine sedemê hatina me û çêbûna me. Çima em dibêjin dê û bav? Ji ber em li ber destê wan mezin bûne. Çima em dibêjin dê û bav? Ji ber pariyê devê xwe derxistine û xistine devê me de ji bo xatirê me mezin bikin. Çima em dibê dê û bav? Ji ber bi şeva bi roja belkî xew bi çavê wana neketiya ji bo xatirê me razênin. Çima em dibê dê û bav? Ji ber temenê xwe fena kirin, tenduristiya xwe, sihet û afiyeta xwe hemû têk birin, rehetiya canê xwe û rihê xwe hemû xerc kirin ji bo xatirê me, ne ji bo xatirê tiştekî dîtir. Em dibêjin dê û bav ji ber ku kêliyekî em ji ber çavê wa winda dibin, Dilê wa pê dehsê dibê ka ku ve çû çima nehat. Em dereng bimînin dibê çima dereng hat. Deh cara hewldanê xwe didê xeberekî ji me hilênê. Em dibêjin dê û bav ji ber ku hebûna wa bi hebûna me ya ew wilo dibînin. Hebûna xwe bi hebûna me dibînin. Silametiya xwe bi silametiya me dibînin. Kêfa xwe bi kêfa me dibînin. Şahiya xwe bi şahiya me dibînin. Eger ku em xemgîn jî bin tu dinerê xemgîn in. Eger pirsgirêkeke me hebe dilê wa pê dehsê. Eger ku em nexweş bin ew berî me nexweş dikevin. Ji ber wilê em dibêjin dê û bav. Ji ber wilê Xwedê Teala di pirtûka xwe ya pîroz de qinciya bi dê û bava, çakbûna bi dê û bava re wekî îbadeta xwe lê kiriye. Wekî îbadeta xwe. Pê re hatiye. Çaxa dibêje Weqeda Rabbuke ella te'budu illa iyyah we bil walideyni ihsana. Xwedê Teala emir kiriye em îbadetê ji kesî re nekin ji xeyrî wî pêvetir. Em kesî nehebênin ji Xwedê pê ve. Kesî ji xwe re Xweda nebînin ji Xwedê pê ve, ji Rebbê Izzetê pê ve. Di heman demê de di pey re gotiye we bilwalîdeynî ihsana. Piştî tu wêna bikê ew erkê sereke ye, erkê duyemîn we bilwalîdeynî ihsana. Îdî em qenciyê Îhsan jî mertebeka. Ya herî bilind, asta herî bilind, herî jor di qenciyê de ye. Yanî îdî qenciyekî bike ku îdî tu nema karibê tu jê zêdetir bikê. Qenciya ku di hemû taqeta xwe tu di ber de xerc bikê, bi hemû şekl û rengê xwe bi wê qenciyê, ne bi cûreyekî tenê bi hemû cûreyê qenciyê bi dêwbav. Bi axaftinê xwe ya herî xweş, têkiliyê xwe yê herî xweş, xizmeta xwe ya herî baş û bi kêf. Hemû tiştê ku di asta herî jor de ew bê para dêwbav, webilwalîdeynî îhsana. Îmma yeblugenne indekel kiber. Êdî tevlî wê qa qenciya ku em dikin jî, tevlî wê qa pakbûn û çakbûna em bi wan re dimeşin jî, ew qa erkê ku em li ser milê me em hewldanê xwe didin derheqê wa de em pêk bînin, tevlî wilo jî Xwedê dîsa li bîra me tîne. Bêje Imma yeblugenne indekel kiber eheduhuma ew kîlahuma. Yek ji wan e yan her du. Eger temenê wan mezin bê û emrê wana mezin bê. Imma yeblugenne indekel kibera eheduhuma ew kîlahuma fela tequl lehuma uffin we la tenherhuma wequl lehuma qewlen kerîma wexfid lehuma cenahe zulli minerrehme wequl rebbi irhemhuma kema rebbeyanî segîra. Yaw çi qasî rehma te pir bê biya bi dêwbav, wê negihê rehma wana bi te wextê tu biçûk. Nabê bigihê, nagihiyê de. Tu çi qasî ji wan re baş bê, wê nebê tiştekî piçûk ji başbûna wa ji te re wextê tu mihtacî wan a. Wextê tu piçûk û tu li ber destê wan a. Çaxa tu mezin kirin û tu xwedî kirin heta wekî zimanê me yê kurdî dibêje tu bêminet bûyî. Îdî tu jî bi firê ketî, tu ji hêlînê derketî. Eger yek ji wan a, eger her du jî. Mezin bûn bi temenê xwe. Îdî ew mihtacê te dibin. Îdî çavê wan li te ya. Ji ber ew zanin îdî Tu jî gihiştî, tu bûyî ciwan, tu bûyî xort, tu bûyî jin, tu bûyî zilam, bavê zaroka, diya zaroka, îdî ew jî temenê wana hêdî hêdî mezin dibe û hêz û taqeta we jî dadikeve. Çavê wa jî li te ya. Îdî ji ber ew wê nadibînin. Îdî ekis divegerê. Tu xurt dibê, ew jî îdî lewaz dibin, zeîf dibin. Ka çilo em picûçkaniya xwe hew qasî çavê me li wa bû, heta di xewê de jî me dibakire wa, xewa me nedihat illa werin ber serê me, me û rehetsist kirin dihatin ber serê me heta me bi xew ve dibin û nûkanê ew çûn xew ve diçûn. Me avek vexwaribane me digot ka avê bidine dest me. Me xwarinek xwaribane me digot ka bêxine devê me de em xwarinê bixwin. Belkî me karîbû jî, me dalaleyê xwe li wa dikirin. Me hinekî xwe li ser wa giran dikir. Belkî me karîbane em em cilê xwe li xwe bikin jî me dibakira wa me digot ka werin cilê me li me bikin. Me delaliyê xwe li wa dikir. Û bi dehê tişta wiha di jiyana me de. Eger yê zarokatî zarokatiya xwe bînê bîra xwe, yan bûbê dê û bavê zaroka li zarokê xwe binerê, zanibê wilo. Dibêjin metelekî me yê kurdî jî çîrokeke piçûçik heye. Dibê bavekî rojekî dinya berf bû, sir bû, seqem bû. Wek demê berê. Dibê berf jî li ser bana kom bû û kurî wî jî xort a, derket ser ban û berf avêt ji bo xatirê barê ban sivik bike. Dibê bavî wîna jî dilî wî pê ve, kezeba wî ser dişewitê. Kurî li ber wê sirê wê seqemê û ew jî di hindir de lê nikarê herê alîkariyê bike mezin bû bi temenê xwe. Diçê û tê di bakiyê de kurê min ka paya ba, dibê bila ya bo hem ez xilas kim ez ê paya bim. Her kêlî diçê û tê. Kurê wî jî paya nabe, eme her kar dike. Dilî wî pê ve ya, kezeba wî ser dişewite. Dibê çare nedît kurê xwe qaneh ke kurê wî paya bê, qederekî xwe rehet ke, tiştekî bixwe vexwe heta hinekî taqeta wî lê vegerê. Dibê çû raşte kurê wî yê biçûçik, yanî raşte neviyê xwe, bakire kurê xwe derket ji derve bakire kurê xwe û avête nav berfê. Dibê kurê wî jî xwe li ser ban avête bi kurê xwe ve. Dibê te dî? Çilo te ji ser ban te xwe avête bi kurê xwe ve, bi zaroka xwe ve, ê min jî eyn wilo bi serê min tê. Divê rabû kurik raişte zaroka xwe û derbasî hundir bû. Medya mînakekî wilo remzî ye biçûçka hewqasî em bêjin henana dê û bava heta bi çi rengî ya. Deşxî jiyanê de em binerin. Tevl û axaftinê Pêxember aleyhî selat we selam pir hene di vî aliyê hinê de. Yanî ya ku dibêje yek dibêje hate cem Pêxember aleyhî selat we selam got ya Resûlullah ez bi te re derkevim cîhadê got Pêxember gotiye de dê û bavê te sax hene got erê sax in Got ciya min sax a. Got here li ber ningê wêna xizmetê bike cîhada te ew e. Tevlû dibêjin yek hate cem Pêxember aleyhi selatu weselam got ya Resûlallah kî bêhtir ez qenciyê pê bikim? Kî bêhtir misteheqê qenciya min e ez pê bikim, qenciyê pê bikim? Got ciya te, got dûv re got ciya te, got dûv re got ciya te, got dûv re got bavê te. Êm em eksê wêna. Em Heger giranîk hebe em ewlî didin dê em nûkanê didin bav. Belkî hinek hesabat hene. Hinek ji diya xwe bêhtir natirsin ji bavê xwe ditirsin yan jî wekî dî wekî dî hene. Mêzê Pêxember aleyhî selat weselam çiqasî bal kişandiye ser dê û bav. Yekî dîtir hate cem goya Resûlullah qey dê û bavê min mirin, wefat bûn. Qenciyek maye ez wa bikim piştî wefata wan e. Dibê Pêxember aleyhî selat weselam got erê. Got ez çi bikim? Got tu dua ji wa re bike û tê kesê ku dê û bavê te hijê dikirin, hevalê wan a. Tu qenciyê bi wa hevalê wa bikî. Tu seredana wa bikî. Tu alîkariyê bi wa re bikî. Ji ber çi? Ji ber dê û bavê te hij wa dikirin, seredan navbera wa de hebûn, hevaltî ku dostaniyeke xweş hebû. Dibê tu herê tu qenciyê bi wana bikê bi hevalê dê û bavê xwe weke tu qenciyê tu bi dê û bavê xwe bikê. Gelo roja me ya îro de çi qasî ev wateyê hinê û ev qanirxê hinê pîroz di jiyana miletê me de maye û di civaka me de maye? Çi qas e? Çi qasî em dibînin zarok li dê û bavê xwe dibine xwedî? Çi qasî em dibînin Bi heyva, bi sala, belkî zarok bi diya xwe û bavê xwe re telîfonekî venakin. Hene. Mînak pir em dibihîzin di civakê de, mixabin. Bi heyva dengê zarokê xwe nakin. Bi sala dengê wana nakin. Bi sala rengê wa û dengê wana nabihîzin û nabînin. Tevlû amûrên têkiliya di vî zemanî de, di vî wextî de pir bûne, zehf bûne. Ewa niha ez jî rûniştî me li Qamişlo wa hûn belkî hinek ji we li Ewropa min dibînin û temaşe dikin û guhdarî min dikin. Wekî em li civata hevdû bin em bi hevdû re diaxivin. Cuda cuda niha hûn em li terefê dinyayê ne belkî em guhdarî hev dikin em wekî li civata hevdû bin em di odeke biçûçik de em rûniştî bin bi hev re diaxivin. Pir rehet bûye pir xweş bûye. Belkî dê û bavê hineka heqê dermanê wa bi wa re nîne. Heqê dermanê dê û bav ji wa re naşênin. Dê û bavê xwe heqê dermanê wa ji wa re naşênin. Belkî kes nîne xizmeta wa bike. Tenê xityarek û xitya di xityar hiştine di malê de, kal û pîrek hiştine di malê de, pişta xwe dane wana û bi jiyana xwe daketine. Bi zarokê xwe daketine, bi karê xwe daketine. Belkî bi roja serekî li wana nadin û telîfonekî ji wa re navekin û haceta wana nabihîzin. Wellahî ya ku herî dil pê têşê bi çendê mînaka di vê herêma me de çêbûna. Bi çenda. Pîrek kalek di malekî de wefat bûye bi roja kes pê nehsaya heta cîran pê hesana pê ve hatina. Bi zaroka, bi neviya, bi xwîşka, bi biraya, bi malbata kes bi ser de nehatiye. Bi roja heta cîran in, xwedîxêr in, însan in pê. Bihîstine û hatine pê ve jiyana xwe ji dest daye, wefat bûye. Gelo civaka me, çanda me, exlaqê me, kultura me, dîroka me ya kurdewarî ez bêjim. Bi wî rengî bû. Bi vî şiklî bû. Wellahî ne wilo bû. Ne dîroka me jî wilo bû. Ne kultur û çand û exlaqê civaka me ya kurdewarî bi vî rengî bû. Me nedidît wilo. Lê mixabin va sala pir çêbûwa. Pirsek jî li vê derê birak li vê derê dipirsê dibê gelo qunût di mêja fecrê de piştî rukû tu di serê xwe radikê berî tu herê sicûd dibê tu dua bikê. Ji xwe zaten ew wekî sunetekî yan jî em dibêjin ebad mezhebê me Şafiî de ewna divê bibê yanî. Yanî mezhebê Şafiî vêna dibînin ino wekî sunetekî ji sunetê mêjê, mêja fecrê. Berî sucûda diduwa ya rik'ata dawî tu dua bike û duakî mexsûs jî heye yanî pêxember suneta pêxember aleyhî selatu weselam ya ku tê de dibêje Allahümme ehdîna fîmen hedeyt û afîna fîmen afeyt heta dawiya vê duayê. Îdî tu nizanibê vî jî dikaribê çi duayê dîtir bikî. Û tu nekê jî mêja te rast û dirist e û ne betal e mêja te. Tevl û mezhebnê dîtir hene wekî Malikiya wana dibêjin ewna nabê. Lê li cem Şafiiya û cem hinek mezhebê dîtir nerînê fuqehaa de yanî sunneteka ew dua el qunût ku dibêjinê de di mêja fecrê de. Em dîsa vegerin mijara xwe. Yanî em çi di îro di civakê de dibînin? Em di civakê de dibînin tiştekî derveyî dînê me, derveyî sunneta pêxemberê me aleyhî selatu weselam, derveyî çand û kultur û adat û teqalîdên me yê civaka kurdî Em derveyî wê dibînin. Sedem çi ye? Pir sedem hene. Belkî niha hinek gelek xwîşk û bira bêjin guhdarê niha ku li min guhdar dikin dibêjin wa camêrekî ji mir daniye jî dibêje wela tenê hiştine di malê de û hemû derketina û Ewropa û kes nîne guh jî bidê wana. Belkî gelek dibêjin dervetê jiyanê zehmet bûna Hinekî rewş nexweş bûya, rewşa aborî nexweş bûya, rewşa herêmê xeterî hebû, em derketin me jî jiyana xwe dît yan jî sedemnê cuda cuda em reviyan me baz da. Wê bêjin rast a. Çi bê nabê muberrir piştî dêwbavekî hinek deh zarokê wa hene ji kur û keça. Hinek dozdeh sêzdeh zarokê wa hene kur û keça. Hinek heft hene, heşt hene, neh hene, deh hene, çar hene, pênc hene. Cuda cuda malbat yanî. Piçûk mezin. Yanî kêm zêde yekî nikarîbû mînê li cem vadê û bava. Guh bidê wana, li ber serê wana bê, sebra wa bînê, li civata wa bê, xizmeta wa bikê. Temam yek çû Ewropa, do çûne Ewropa, sê çûne Ewropa, çar çûne Ewropa, ê pêncê bimînê. Her çarê li Ewropa qey nikarin dê û bavê xwe û yê pênca xwedî bikin di malê de. Ez nabêjim wilo kirine hinek camêra wilo kirine ew jî heye. Ew mînak jî heye. Saeta wa xweş, destê wa sax bê, Xwedê emrê wa dirêj kê, tewfîqa wa bidê. Wilo li dê û bavê xwe dibine xwedî û wa nahêlin bi tenê. Lê ez behsa aliyê neyînî dikim. Çima wilo çêbû, çima nê wilo kirin? Çima lê nikarîbûn di navbera xwe de parve bikin, alîkariya dê û bavê xwe bikin, bi xizmeta we re bin? Yanî tiştê ku ez dimînim ecêmayî çi ye? Yanî hinek dê û bavê we xityar dibin di malê de wa dor dikin. Dibê mehekî li cem min, mehekî li cem te, mehekî li cem te, mehekî. Xwezî ji hezkirinê, yanî tenafusa xizmeta dê û bav bikin, ji hezkirinekî. Xwezî wilo bê. Ez ê vê zana qinciyê û başiyê bikim ji wana. Yanî her yekî jê hez dike û hijê dike ciya wî yan bavî wî yan her du vê heyvê li cem bin, tenafus dikin kî xizmetê bike ji wan re. El esl wilo bê, xwezî wilo bê. Lê mixabin ne wilo ye. Davêjin ser çavê hev. Mînakê wilo jî îdî di civaka me de hêdî hêdî em dibihîzin derdikevin. Ne pir in. Lê xwezî nebê. Xwezî ew jî nebê çênebê ti cara. Yanî çima nê em bigihin vê asta hinê heta em ji dev hemû nirxê xwe berdin? Ji bo çê? Wellahî heta hinek ulema û zanyara gotiya tu gunehekî herî mezin jî te kiribê, eger tu ji dê û bavê xwe re qenc bê, dibêje em bi hêvî ne Xwedê Teala te bidê bi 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 xatirê wê qenciya te û dê û bavê xwe kirî wî gunhê te efû bike. Çiqa gunhê te mezin bê te derheqê Xwedê de kiribê. Xwedê te bidê xatirê wa dê û bava. Wellahî tewfîqa dinyayê û ya axretê bi çakbûn û qencbûna me ji dê û bavê me re ye. Zaniba em e însan xwe bipîvê jiyana xwe bipîvê. Li xwe binerin. Em her yekî ji me li xwe binerin. Çi qasî em di jiyana xwe de em muwefeq in, serkeftî ne, pêşketî ne, zaniba em hew qasî ji dê û bavê xwe re qenc in. Ev pîvanek a, ev ev di qenaet û baweriyê min de ye ez wilo dibêjim. Çi qasî dê û bav ji me razî bin hew qasî em ê serkeftî bin. Hewqasî em ê jiyaneke xweş, aram em ê bijîn. Nav xwe de em li cem wa û em ne li cem wan e. Ji ber razîbûna wa ji razîbûna Xwedê ya. Ji ber ku duaka wan a, yek duayê wan a, beramberî hezar karê ku tu bixwazê tu bikê ya. Û hezar projeyê ku dideynê pêşiya xwe yan diçine serî yan naçine serî. Belkî bi xêra duayekî wana Xwedê Teala bi hezar tiştê te bi cî bînê û bi kar bînê. Wellahî 24 saeta em ava ningê wana em bişûn ningê wan bişûn destê wa bişûn em heqê wana nadine wana. Em di yeqînê de bin. Ji ber wa bi hezar bi sedhezarê cara wilo bi serê me kiriya. Nigê me maç kirina, destê me maç kirina, serê me maç kirina. Gam çûçik. Xwe bi qurbana me kirina bi hezarê cara xwe bi qurbana me kirina. Nênoka me xwîn dihat dilê wa têşa, xwîn ji dilê wa dihat. Mice ev mînakê ku di civakê de jî tînim hinekî mixabin cihê dil êşiyê ne, cihê dil êşiyê ne, lê wellahî ez vatînim ziman ji ber xatirê em naxwazin bela bibin civaka me de. Em naxwazin çê bibin. Ji ber ne wekî min gotî ne dîn, ne demîr, ne wijdan, ne exlaq, ne çand û kultur vê rêyê ji me re venakî. Razîbûna dêwbava di pey razîbûna Xwedê re ya yekem. Heqê dêwbava di pey heqê Xwedê re ya. Em bi kî re yanî heta jî ji yek wa kesê ku roja qiyametê ez bi vê axaftina Pêxember eleyhî selatû weselam bi dawî bikim, Yek ji kesê ku pêxember mizgînî dayê de roja qiyametê di bin sêwana ew sehika erşê Xwedê de rûnin, yanî meqamê wa bilind bê li cem Xwedê em bêjin. Yek ji wa kesê ku ji dêwbavê xwe re qenc. Yek ji wa kesa ye. Hêvî û recayê me ji Xwedê, duayê me ji Xwedê. Qenciya bi dêwbava bikê nesîbê me. Xizmeta dêwbavê me bikê nesîbê me. Arîkar bê bi me re em karibin bi wa re xizmetkar bin heya dawî. Em xizmeta lingê wa bikin û li ber destê wa û ber lingê wa bin û miqate bin li razîbûna wa heta emrê me heye. Hêvî û recayê me ji Xwedê Yê ku dê û bavî wî sax bin, Xwedê Teala rojnê xweş bidî wî û bidê dê û bavî wî û jiyaneke xweş bi dê û bavê xwe re derbas bikê û qenciya wana jî bikê nesîbî wîna û para wîna. Û kesê ku kurt û kêmasî jî derheqê wa de kiribin şiyar bibê û heqê wana careke dîtir xwe vegerê û xizmet û qenciyê bi dê û bavê xwe bikê. Û yê dêwbavî wîna çûbine ser dilovaniya Xwedê jî. Xwedê Teala cihê wa bike cinet û bihuşta rengîn û me teva ji me razî bê û û dilovaniya xwe bike para me teva. Ta xelekeke dîtir jî hûn bimînin di razîbûna Xwedê û razîbûna dê û bavê xwe de bi xatirê we. Ditirsim ez ji wî halî, ji xêra.